Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku pey rewçê şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Nehê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla Li camiyê piştî nimêja Eşayê em vê dersa dixwînin ji kîtaba Tewhîdê Bingehên Baweriya Îslamê. Em gihane behsa çi? Me got baweriya bi hebûna Xwedê Teala çar nîşanê wê hene. Me got yek jê delîla fitretê û delîla eqil û delîla şerîetê û his. Yanî hestê mirovan. Me ya fitrî me got. Îdî nîşandariya eqlî yanî aqil jî nîşaneke li ser hebûna Allah. Got Rebbekî vê kaînatê, Rebbekî alemê heye. Ev mexlûqên ha yên borî û yên hazir û yên ku hê werine meydanê. Yanî ev tiştê mexlûq, tiştê ku hene, dar, ber, stêrik, roj, hey, dar, heywan, bê çi heye, însan bin, heywan bin, teyrik bin, kurmik bin, kêzik bin, fêkî, taam, bê çi yê ku borî û yê ku niha hene û yê ku yê werine meydanê, hemû pêwist e ku ji wan re xaliqek yanî çêkerek hebe. Ku wî çêkiriya ew anîbine wicûdê. Yanî ev tişt îllah yekî çêkerekî wa xaliqekî wa heya ku ewil ev tişt tune bûn teyrekî wa çêkir. Weke niha bibê ev telefûna ha ewil nebû hostayekî ev telefûn çêkir. Beriya niha bi pênc salan li vê derê camî tune bû, ev camî li vê derê nebû. Beriya niha bi sed sal bi pênc salan nebû. Ji nû ev camî nû çêbû. Ê ji ber xwe ve ev kevir, ev tola, ev çîmento, ev demir peve nebûn û li vê derê nebû camî. Wistayekî çêkir. Bi qemyonekê tola anî, qûm anî, çîmento anî, kevir, demir anî. Westana wextekî zemanê xwe lê derbas heta çêkirin. Ê çima ev tişt ji ber xwe ve çênebûne? Ê çima ji kaînat, dar û ber û stêrik û roj û heyv û însan çima ew wê ji ber xwe çêbin? Îlle aqil qebûl nake yanî dibê îllah yek heye. Bi rastî ne mimkun e ku tişt xwe bi xwe bînê meydanê. Yanî ha ev bargeh Ji ber xwe çênebûa. Ha ev textikê vê Quranê ji ber xwe wilo çênebûa, wilo nexşik çênebûa, îlla çêbûa. Îlla hostayekî wa heye. Çima? Yanî ji ber xwe çênabê. Lewra ti tişt nikarê xwe biafirînî. Tiştek nikarê xwe çêkî. Ha ev vî bargî xwe çênekiriye. Vî çakêtê ma qumaş bû ji ber xwe xwe nekiriye çakêt. Îlla terziyekî, hostayekî Ma qumaş birî û bi heve dirût bû çakêt, ev bû şal, ev bû fanêre, ev bû gumlek, ev ya bû kund. Çimkî berî hebûnê ew tişt bi xwe tune ya. Yanî beriya wê ew tişt tune bû. Ê ma çilo tiştekî got tune bê wê bi xwe bi xwe xwe çêkê. Nikarê xwe çêkê. Vêce tişta ku ew bi xwe tune bê dê çawa bibê afirînêrê xwe yanî wê bê çêkerê xwe û yê çawa xwe bînê meydanê? E ne mimkun e. Mizo Xwedê aqil daye me deqene bi wî aqilî em zanibin ku ew heye, em wî nas bikin. Ev ne mimkun e û ne mimkun e ku ji ber xwe ve jî çê bibê. Yanî tu ji ber xwe ve çê nû çê nû. Ya tu sola xwe dikê piyê xwe de ew benkê solê ji ber xwe nayê girêdan. Be sola te li te faraha tu benkê wê çikê tu dijdênê tu sola tu wê benkî tu li gorî xwe te'mîr dikî. Ji ber xwe ve. Yanî solata ji ber xwe tê dikeve piyê te de. Ew şeker ji ber xwe çêbûye. Belê tu bawer nakî tu dibê fabrîqekekê ev bota ha, ev qundira henê, ev sola henê, ev şekera henê çêkiriye. Û ew şeker ji ber xwe nayê dikanê. Yek diçê ji fabrîqê dikirê tênê dikanê. Tu jî diçê ji dikanê dikirê û tu tênê ew şeker ji ber xwe nakeve piyê te de. Tu dikê piyê xwe de û piştre li te fereh bê tu benkê wê dijdênê tu li gorî xwe eyar dikê ne Ya ev sol ji ber xwe çênebûye. Ê çima êdî piyê te wê ji ber xwe ve çêbûbe. No? Ne mumkun. Ev çavî dî wê çilo ji ber xwe çêbûye. Ev guhê ku denga hes dike wê çawa ji ber xwe ve çêbûye. Ev guhkê telefonê ev ê ku dikine guhkê xwe de dibê qulaxliq. Dê qeflok ka û piçik hesin ka Tu bi telefonê ve dikê dengê telefonê tê te tenê dikê guhkê xwe de. Mesela ew piçika hesin ku qeploya ji ber xwe çênebû ne ji ber xwe ve çêbû. Hostayekî wê ê guhê te êdî çilo ji ber xwe ve naxwe çêbû. Çima tu bawer dikê ku ev guhkê telefonê ne ji ber xwe çêbû ê naxwe guhê te êdî çilo çêbû. Çavê te çilo çêbû, devê te çilo çêbû, zimanê te çilo çêbûya. Ê hostayekî va jî lazim e. Newlo. Hay Xwe Teala aqil daye me leqene bi wî aqilê em wî nas bikin. Aqilê ku em pê wî nas nekin ew aqil mana ku neşixuliye. Însanê ku bi wî aqilê xwe Rebbê xwe nas neke ew însanê bêaqil e. Aqilê xwe neşixulandiye. Lewra tişta ku hadis bê yanî ji nû çêbûbê, ji tuneyî peyde bûbê, lazim e jê re muhdisek yanî peydekerek hebê, yekî ku wî peyde kiriya, ku ew ji tuneyî peyde kiribê. Mesela ev zerî piçik hesin e. Ev ji ber xwe çêbû. Fabrîqê çêkiriye. Ê temam kê ew madde hesin çêkiriye îdî. Rabbê alemê çêkiriye. Ew av ji ber xwe nehatiye neketiye vê zerkê de no. Ji me çû me li ber misrixê me dagirt. Ê temam ew av ji ber xwe nehatiye. Ê îdî kê av bi xwe çêkiriye. Tu zanî ku hostakî vê qedehê heye û tu zanî ku ev qedeh jî yekî çûye li ber mislixê dagirtiye û hatiye. Tu va bawer dikî? Çima tu bawer nakî ku ev ava ku êdî tu divexwê ew av êdî ji ber xwe ve çêbûbê? Hostayekî wê avê jî heye ku kê ku Allah Rabbê alimê ye. Ê ew av tu ku dê ve derbas bê tu qirikê re derbas dibê tu divexwê. Tu devê xwe qurt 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 tu dikişênê, tu dimijê û di qirikê re derbas dibê. Ê ew av çê ku dirê? Çê tê. Çê mîdê gurçika, gurçik pê dişixule. Ê kê ew gurçik çêkirina, kê ew mîde çêkiriya? Peyre êdî ew av di riya mîzê de bo tavêjê. Ê kê ew rê vekiriye êdî? Ji ber xwe ve çêbû. Ew kîskê mîzê kê çêkiriye? Ji ber xwe ve çêbû. Neyse. Evane her yekî hosta kirine. Ka bila mîza Yê asê bibe û tê de biesirê û newê wê çawa çêbê? Heta navê yê were? Ne wê bipeqê. Xwe Teala êdî ji bo ku nepeqê gava mîza wî lê asê bû hema xeberê diyê de pê dihesê Êdî çû xwe rehet kir. Lomanê deakeka Pêxember aleyhissalatu vesselam bê gavayê însanek çû tuwaletê bi lingê çapê bila herê û beriya golgê xwe bavêje tuwaletê bila bêjê Bismillahî Allahümme innî eûzû bîke minel xubusî wel xebasî Bi navê Allah ya Rebî ez xwe bi te muhafaza dikim ji şerrê şeytanê nêr û şeytanê mê. Û gava derket jî bila bi lingê rastê derkevê û bila bêjê Elhemdulillahillezî ezhebe enniyel eza we afanî. Hemd ji wî Allahî re bê ku. Ev eziyet û îşkence ji ser min da alîkî û ez rehet kirime. Got Xwedê me rehet nekiribana kî karîbû me rehet kir. Ka bila Xwe Teala wê mîzê di miho de asê bike. Tê çilo xwe rehet kî? Got Xwedê miho rehet nekir. Min ev jî nimetê Xwedê ne. Ev ji ber xwe çênebû. Ana ev telefona ha dengê me qeyd dike. Fotrafê me jî dikişêne. Weşaneke zindî dike. Ê hostayê vê telefonê ku kamera neyê xistmanê da û ev deng a porno jî neyê xistmanê da û ev eyara Facebookê ku weşana zindî bî ku çênebana wê ji ber xwe ve çêbibana. Însanekî ev eyarê xistine vê telefon, ev program ê xistine vê telefonê gelo? Tamam ê kê yê ew însan çêkiriye, ew însanê ku ev telefon û ev program çêkiriya Êdî ew însanî di kê wî çêkiriye. Got Xwedê êdî wî ew însan çê nekiribane, aqil nedabane wî însanî. Êdî wî însanî wê çilo wî çêkiribane. Mesela em ji telefonê dibê ne ecem bê hosta kî wê heye, kî ye filan kes a. Ê got ev programa Facebookê, Whatsappê, Messengerê, Youtubê, Googlê çêkiriye em ji wî însanî dibê ne ecêmayê. Ya em vê ya çi programeka ecêb çêkiriye. Ê temam. Êdî kê ew însan çêkir? Ê dil hostayê wî însanî jî bipirse got Allah ji wî jî me neecîmayî. Û bi çi çêkir dîsa malzeme hemû yê Xwedê ne. Bi ceyranê çêkir. Ê ceyran bi avê dişixulê ne bi axê dişixulê. Ê av ya Xweda ye. Bi wa qeplo ye. Ew demir ev hesin madena wa Xwedê çêkiriye. Ne wilo? Yanî her tiştî Xwedê, malzemeyê Xwedê ne û aqilê ku Xwedê daye de bûye aqilî. Ka bila Xwedê aqil neda banê de û bila wî ji xwe re aqil çêkirina. Nikarî. Ha ev xeberdare ku em dibêjin kê ev xeberdar di me de çêkiriye? De bila ev balgeh biştexile heyê. Bila profesorê dinyayê, bîlim adamiyê dinyayê hemû le bikêne hev, bila ji vî balgehê re zimanekî çêkin. Bila ev balgeh jî weke me biştexile. Erê. Mesela Xwe Teala ziman daye. Ka bila destê me biştexile. Xwe Teala eyara şexaliyê nekiriye dest de. Eyara programa şexaliyê kire dem ziman de ne no. Delîlekî ji ber ku hebûna vê nîzama spehî, yanî ev nîzama dinyayê a spehî û ev bihevrebûna ehemdsaz ku li hemû tişt wilo bi hev re ye, eyareke wê heye û ev pêwindiya bihevgirtî tê her tiştî wilo tebe eleqedar e ya di navbeyna sebeb û musebeban de. Mesela sebeb heye, musebeb heye. Mesela tu tov tavêjî erdê, tu tavêjî nava axê, tu avê lê dikê, baran lê dikê, şîn dibê ne wilo. Xwe Teala gotiye tu vî tovî, vê dendikê, vê sîskê, vî genmî tu bavêjî nava axê ê şîn dibê. Ev agirê ha min çê kiriye ji te re. Tu ava Xwedê li ser wê germ bê, tu xwarina Xwedê li ser wê bikelê. Tu vî taamê he bixwê tê pê têr xwê. Ne wilo? Ev taam dermanê ji filan tiştî rê ye. Ev geya şîfayê ji filan tiştî ye. Ne wilo? Eva her yekî sebeb û musebeb û bi sedem girêdana hinekan ji endamên kaînatê bi yên din ve te dît ev tiştê kaînatê hinek bi hineke ve girêdayî ne. Mesela got roj derneket tav çênabê ya tav derneket geya şîn nadê ne wilo? Dexil şîn nadê fêkî taam çênabin ba ê gere ba jî hebê got ba newê Dar fêkî nagirin, lazim e baş jî hebê. Lazim e ewr jî hebê. Ev hemû bi hev e girêdayî ne. Mimkun nade ku ev kaînat ji ber xwe ve çê bibe ya ev kaînat wê çi be ji ber xwe ve çê. Weke na ev eyarê vê telefonê. Hemû pev e girêdayî ne. Gere cihê şarzê jî hebê. Ku cana deqena batarya wê xilas bû, şarza wê xilas êdî tu herê Gereka batarya wê jî cihê şarzê weke vê be. Ne wilo? Ê heta tu xeber bidê dengê te herê, dengê te werê gereka ew cihê mîkrofonê hebe. Ne wilo? Ê vana bê hevdu çênabin. Ê heta tu pê nemrayekî bikê gereka ew bişkok hebin. Ê nimera. Lewra tişta ji ber xwe ve. Çêbibe ne li ser rewşeke nîzamî û ahengsazî çêdibe. Tiştê ku dibê bila ji ber xwe ve çêbibe wilo bi eyar û nîzam çênabe. Neka xanî ji çi çêdibe xanî? Ji kevira çêdibe, tola çêdibe, çîmento, demir, av û qûm û dem. Vanqa malzema deyne vir û wilo nav guhê hevdû bixe. Ji ber xwe ve hal û xanî tê çêbê. Çênabe ne wilo? Seyda piştî weşana zindî em ê canliyaneke dê bikin wisa? Na wela divê em nakin. Sorîna hevalê me hene em karin me pirsin? He, pirs hene. Belê em karin bipirsin jî belê kin. Dibê weka vê fesboqê ev fesboq firlaha û vaneke dî çekiriya heram an ne heram a? Belê. Rast e. Tiştê ku werê çi alet, program, xwarin, cil, tiştê ku însan dişixulêne. Me ne tijê re kî çêkiribê, mislimanekî çêkiribê, kafirekî çêkiribê ew ne muhîm e. Xwe Teala aqil daye însan, çi misliman çi kafir. Kî wî aqilê xwe bişixulêne wê sinetekî, aletekî wê derxê. Ev alet Me ne çi jê de ji destê kê çêbûbê, ji destê yekî kafir çêbûbê, ji destê yekî misliman çêbûbê. Piştî ku ew alet heger menfîeta însana tê de hebe, feydek tê de hebe qenc e, em karin bişixulin, helal e. Û tu wî di qenciyê de bişixulînê zirar nakî. Lê wadê ku ew tişt zerar tê de hebe, heskê bila yekî mislimanî jî çêkiribê. Gava ew tişt zerara însana tê de hebe heram e, guneh e. Yekî kafir jî çêkiribê gava menfîeta însana tê de weke vê telefonê yekî kafir çêkiriye. Ev programa Facebookê, ev programa înternetê kafirekî çêkiriye. Menfîeta însana tê de heye. Dikarê di qenciyê de jî bişixulînî, tu dikarê guneh û heramiya de jî bişixulînî. Heke te di qenciyê de şixulan Tu ji pê guna xêr dibî. Heke te di gunehan de şixulan, tu pê gunehkar dibî. Lê belê ew alet, ew cîhaz, ew sinetê ku wî kafirî çêkiriya, çiqa menfîeta wî ji însana hebe, menfîetê bide însana jî, ji menfîeta însana re jî bê, ti xêr ji wî kafirî re nayê. Yanî roja qiyametê tu xêr ji wî yê kafir re naçî. Çima? Şertê wê divê îman hebe. Gava îmana wî, baweriya wî bi Allah tune bê, dînê Xuda qebûl nekiribê, kîtaba Xuda, pêxemberê Xuda qebûl nekiribê û li ser riya Xudê û pêxember neçûbê, biya Xudê û pêxember nekiribê, wî kafirî di vê dinyayê de çiqa Qencî kiribin jî ew qenciyê wî li axiretê, roja qiyametê feyde nadine te. Heqê vê qenciya ku wî kafirî kirî li vê dinyayê wê Xwe Teala heqê qenciya wî bidî la. Wê wî zengîn kê, halê wî xweş kê, bedena wî saxlem kê, nahêle nexweşî felan bi ser de werin, emrê wî dirêj kê. Yanî temaşevana hinekî qirka min xitimiye, bêhbila me xitimandin tê de heye weke hinekî serma mestandiye. Em uzrê xwe ji we dixwazin, lêborînê dixwazin. Em hinekî narehet in jî lê me got bila dersa me li me neçê. Naxwe. Belê. Yeka dî jî hesê dibêjî bêje. Erê kerem ka. Dibê zilam pêşiya menî û madiyê ku tê dibê gusul jê re gerekmîş dike derheqê vê de dikare tiştekî ferhî bike. Belê. Vêga ji zilamekî ji însanekî çar av jê têne xwarin. Mîz. Mîz heye. Adetî ji xwe her kes wê zanê. Ev mîz necis e. Gava tilopek mîzê hinek mîz bi cilên ho ve bibe Mêja mo tê de nabê, heram e, necis e. Mo pê cenabet nabê. Wezî heye û wedî jî heye. Wezî û wedî ev jî ava kewlo weke nuqtekê ye, damlekê ye, zeleqonkî ye. Weke bi demûş ye, bi zeleqonkî ye. Wextê wisa jî barê giran digirê. Ya jî zêde mîjiyê xwe di tiştê şehewî de bifikirê. Tevî piştî mîzê re tilopek ji wê avê jê hat. Wextê ku tefekura li ser tiştê xirab miraviyê bikê. Avanan cenabetî ji va çênabê. Ji weziyê jî çênabê û ji wediyê jî çênabê. Lê belê meniyê heye. Cenabetî ji meniyê çêdibê. Gava menî ji wî însanî were menî ew ava ku bi şehwet ku tê ya bêhna hêkê jê tê ya bêhna hevîr jê tê. Bi hatina wê re însan cenabet dibe. Welo bi di xew de jê were însanî di xew de rabû ku vaye meniya wî hatî. Ev însan dibe ku serê xwe bişî. Bi cenabet dibe. Heskê bi şiyar bê bi çi awayî hema were însan pê bi cenabet dibe çiya zilam bê çiya pîrekê bê ferq nake. Lê çawa ava zilam heya ya pîrekê jî heya. Gava a pîrekê jî were pîrek jî eynî wilo bi cenabet dibe. Lê belê ya pîreka kêm çêdibe kêm carna ya pîreka heya. Belê. Pîrekê eshabî ji pêxemberê me pirsî, Wê ya Resûlê Xwedê ma qey pîrek jî ava pîrekê heye? Yanî ew jî weke zilam meniya wê heye? Pêxemberê me got, Hey Xwedê jê razî be ma nexwe zarok çawa cana li mala xalê xwe tê? Li şeklê diya xwe tê. Hinek zarok li ser şeklê bavê xwe ne. Bêhtir bi ser bi ser bavê xwe biçin, hinek bi ser diya xwe biçin, hinek dişibêne diya xwe, hinek dişibêne bavê xwe. Ma ne nebê naxwe wê zarok çawa çêbê? Dibe ev gotina te di kîjan hedîs ya di çika Quranê de derbas dibe? Wala di kitabê fiqhê de ana kîjan hedîs wilo ne di bîra min de ye. Belê hedîs heye lê ana ew kitaba hedîsê ne li ber min e kitaba fiqhê. Ava ava kafira sey demneke gote go kafiro wina kê va telefona va fesboka wa çê bike xuta a çîk bê dikarê wa qulamîş bike wê sonayê de dibê kafir. Belê. Duha wina kê dibê kîjan çika Quranê dê ez dikê. Bawer Dogan hevalê me gotiye. Belê. Na di kîjan ayetê de nabêje di Quranê de û di hedîsê de gotibê her tişt yek bi yek madde bi madde wê bêje wilo nîna Quran Qurana dibêje. Êdî binê wa yek Quranê de bi sedan êdî mesele tê de hene. Gotibê her mesele navê wê yek bi yek wê bêjê. Navê Facebookê bila di Quranê de derbas bibe. Navê telefona Samsungê bila di Quranê de derbas bibe. Navê înternetê bila di Xwedê di Quranê de derbas bibe. Wilo nîna her tişta nû gotibê her tişt kelîme bi kelîme wê di Quranê de derbas bibe na. Em di qurala wê umûm wê bêjî di binê wan qurala de gelek mesele têne fêmê. Pêxember aleyhîsselatu weselam gelek cara ji wan Yehûdiyê Medînê, ji wan kafirê Medînê tişt bi emanetî digirtin. Sinet û sîlah bin, şûr bin, cil bin. Ya çi sinetê ku kafira çêkiriye Pêxember aleyhisselatu vesselam şixulandiye, mislimanan şixulandiye. Yanî got bê her tim sinet wê destê mislimanan çêbibe û illa gerek em o sinet û alet û cîhazê destê mislimanan bişixulînin tiştekî wilo di şerîetê de di îslamê de nîna. Ferq nake. Ha ev qedeha henê, ha ev qedeh bila yekî kafir çêkiribe. Ma Xwedê negotiya qedeha ku kafirî çêkiribe di wê qedehê de tu nikarî avê vexwî. Na tu karî vexwî. Ê ne gotiye nikarê jî. Eşkere eşkere nabê. Mesela di Quranê de navê qedeh. Gava kafir qedehek çêkir dikarê qedeha wî avê bixwî. Ev madde yek. Kevçiyê got çêkir jî dikarê bi wî kevçî xwarinê bixwî. Ereba got çêkir dikarê li wê erebê jî siwar bibê. Cilê çakêtê got dirûtî dikarê wî çakêtî jî li xwe kê. Derbas nabe yeko yeko va tişta nabêje lê Xwedê heram jî nekiriye. Ê mana gava tiştê ku Xwedê behs nekirî mana wê çi ye? Evan tişta helal in. A Pêxember aleyhissalatu vesselam gelek caran mesela moş kafira tişta dikirê û difiroşê. Tu yê bikirê wan a, ew ê bifiroşine ta, tiştê xwe yê bikirin û zirar zirar ew ê nîna. Lê belê bi şertê ku helal be. Bila yekî kafir ji te re xwar nan çêke, nan. Firina, firina wî heye nan çêdike. Tu karê wî nanî bixwê. Bi şertê ku tiştê heram û necis weka goştê berêz, weka eraqê, îçkiyê, alqolê tiştê necis nav de nebin, tu karê wê xwarina ku wî kafirî çêkiriye tu karê bixwê. Ew cilê ku wî kafirî çêkiriye tu karê li xwe bikê. Lê bi şertê ku ew cil ne eyarê berêz bê. Wextê ku çermê berêz bê, mûyê berêz nav de bin, ê sal nav de bin, tu nikarê li xwe bikî. Bila helal bê, tu karê yanî. Yanî Quran yek bi yek hemû tiştî nabêje. Dibêje di binê qaîdekî de gelek meseleyê jê têne fehmê. Çû. Naxwe ev kaînata herî mezin, ev kaînata mezin a herî xweşik û xwedan xeml û spehî û xwedan rizq û li her tiştî bi eyar û xwedan rêz û li her tiştekî wilo rêzeke wê wilo çerxeke wê heye û çerxa xwe de digerê û her dem di haletê di haletê berdewam û pêşveçûnê de ye, mesela pêş ve diçê, çiqa diçê pêş ve diçê, ma gelo mimkun e ku ji ber xwe ve çêbibe ev kaînat? Nexê. Ne mimkun e. Mesela ev telefonê ku hane em dişixulênin. Her serê heyvekê deh heyva te dît modeleke nû xwediyê telefonê derxist. Her carê programeke nû, modeleke nû derxist. Ji ber xwe ve ew model dernake. Mesela ez ê niha bê Samsung S3 ewil derketin. Ê peyre bûne S4, bûne S5, S6, S7 heta niha S9 derketine. Ê ji ber xwe ve ev çêbû. Na ma wê S3ê xwe kire S5. Got ka ez ê hinekî xwe modeleke ser e ez ê xwe derxim. Na wê şirketê, wê şirketa Samsungê kêmayîna di vê modelê de dî vê neqlê kêmayînê timam kirin. Niha êdî got qey me temam kiriya, piştî deh heyv sê heyvî dî saleke dî wê bê he wela ev jê kêm a. Wê tiştekî nû werê bîra wan, eyareke nû, programeke nû tişte wê yê xinê da. Xwediyê Facebookê ê ku ev programa Facebookê çê kirî û tê ewil Facebook derketî û ev eyar gelek eyar hîngî tê de nebûn. Her carê program guncel bê eyar nû dikevnê de ji ber ku xwe çê nabe xwediyê Facebookê niha xwediyê Facebookê karê vê eyara canlı yayînê betal ke li ber destê wî ye no. Bê ji vir pê de bila di Facebookê de canlı yayîn weşana zindî çê nebe karê bikê. Karê bê fotoğraf tenê lê bar bike lê vîdeo bila lê bar nebe karê wilo bike no. Çi dî karê bike? Ana rengê Facebookê çilo yê şîn e no? Û ew F'ya wê F herfî a spî ya. Xwediyê Facebookê nikarê wê F bi sor bike û wê rengê şîn jî zer bike. Ew eyar li wê di merkezê de destê wî de ye. Lê ji ber xwe be û çênabe ha. Sed salî dî jî wilo bimênê, hezar salî dî jî wilo bimênê Ew amblem, ew etîket, ew sembola Facebookê ji ber xwe naguherê. Ya WhatsAppê te yê bi şiklekî dîye no no ji ber xwe ve çênabe. Haydî kaînat jî mesela vîtamîna C vîtamînî di lîmonê de heye. Bê ka êdî lîmon heyra bê bes e C vîtamînî ez hew çêdikim. Ji rojan ku Xwedê lîmon çêkiriye C vîtamînî tê de ye û heta qiyametê jî wê C vîtamînî tê de hebe. Di porteqalê de çi vîtamîn heye? C vîtamînî heye mesela. Ya bê bes e heyra ez ji C vîtamînî ez westahim ez betilî ez ê çi vîtamînê xim bila ji min ez ê A vîtamînî çêkim. Ya heta ji ber xwe min nikare vîtamîna xwe biguherîne. Tama sêvê çilo ye? Tama sêvê? Tirş e. Yê şîrîn jane. Sêva şîrîn nikare bê heyra zê xwe tirş kim. Ya tirş nikare be zê xwe şîrîn kim. Li pê hinarê çilo ne? A çilo nikaribe heyra ji bibe de li pê hinara bila reş be. Rengê porteqal, porteqal programa xwe nikarî dekiş bike. Ne wilo karî? Nikarî. Rabbê alemê wa li ser kîjan eyarê çekiriye û spehî çekiriye. Ne hewceyê gunkelemê jî ye. Programa sêvê, a pirteqanê, a sêvê, a mûza, a erika, a mişmişa bê çi teamê ku hene, programa wa hewceyê guncelemê nabe. Kêmayî va de nîne. Kes nikare ji wa spehîtir û xweşiktir jî çêke. Lewra qusûr, gava Xwedê çêdike, bê qusûr çêdike. Ne hewceyê guncelemê ye. Ne hewceyê üst modeleke diya. Lê ev xwediyê telefonê, xwediyê klîmayê, xwediyê van cîhaz û mekîna û filan her carê xwediyê wê guncelemekê, üst modeleke wê derdixê. Newro. Dema mexlûqan xwe neafirandibe yan van mexlûqan xwe çênekiriya û ji ber xwe ve jî nehatibe meydanê ê naxwe xuya dibe ku afirînerekî vê kaînatê heye. Îla xaliqekî wê heye newro. Ha. Got ew jî perwerdegarê alemê Xwedê Teala ye. Xwedê Teala behsa vê delîla eqlî û belgeya binbir di sûreyê Tûr de wisa eşkere kiriye, Erê, ma ew ji ber xwe ve hatine afirandin. Erê ev însan ma ji ber xwe ve çêbûne? Yan jî ew bi xwe bi xwe afirînerê xwe ne? Yanî ev kaînat, ev însan ma ji ber xwe ve çêbûne? Yan jî wan bi xwe bi xwe xwe çêkirine? Ne mumkun e ya. Evet. Bê çawa Facebookê ji ber xwe canlı yayın ayinê xistiye da. Facebookê ew canlı yayın ew eyara canlı yayınê xistiye de nino. Naxwe mirîşkê jî ji ber xwe programa hêçêkirinê mirîşkê ji ber xwe negotiye ka ez ê hêka çêkim. Bi zinê kêlekê ji ber xwe negotiye ka ez ê şîr çêkim. Dara mişmişê negotiye ka ez ê ji ber xwe mişmişa çêkim. Wala ji mişmişa westan ka ez ê kundira bi xwe ve çêkim. Sibayekê em rabû bi dara me ya mişmişê ve kundirê çêbûna. Bi dara ma sêva ve hêkê çêbûna. Tiştê wilo heye? Ne mumkun e. Bê Xwedê çi program li çi eyar kiriye Ew wilo ye, ji ber xwe ve çênabê. Mana vê ayetê ev e, Ew bê afirîner nehatine xuliqandin, wan xwe bi xwe jî nexuliqandiye, xwe nexuliqandine. Naxwe kifş bû ku afirînerê wan Xwedê Teala ya, afirîner yanî Xaliq û yaraticiyê wan Allah e. Ji ber vê yekê çi dema Cibeyrê kurê Mut'im hêj ku misliman nebûbû, di wextekî ku pêxember sûreyê Tûr dixwend, dema ev ayet, ev ayeta ku dibû, Gelo ew bêyî xaliqekî hatine çêkirin? Yanî evan însana qey ji ber xwe ve bê Allah çêbûna? Yan jî wan xwe bi xwe xwe çêkirina? Qey wan erd û asîman afirandiya? Yanî însana erd û asîman çêkiriye? Nexêr, wisa nîne. Ew derewînder baweriyê nayênin, awan kafira bawer nakin. Erê, ma xezîneyên Xwedayê te li cem wan e? Xezîneyê Xwedê destê wan însanan de ne. Yan jî ma ew in li ser her tiştî desthilatdar, yanî kontrola kaînatê qey destê wan de ye. Ana ku Xwedê baranê nebarênê, Kî karê baranê bibarêne? Go xwe ta niha niha reş a. Go Xwedê siba rojê der nexê, nekê bi ro. Kî karê rojê derxê? Ha niha bila dinya hemû le bigê hev teknîk û sineet û cîhaz û cîhazê xwe û teknolojiya xwe bila bişixulin bila ha vê saetê rojê derxê. Li vî welatî divê bila rojê derxê. Nikare. Îsal darê me bi hîva negirtin. Mişmiş çênebû. De bila însanê vê dinyayê le bigên hev bê heyra me vê darê me mişmişa çêkin. Îsal seqemê lê da dinya qeşa hat kulîlk vedan kulîlk. Yan jî kulîlk derneketin. Ya kulîlk derket seqemê qeşayê li wa da û hemû şewitîn. De heydê Xwedê şewitan de ka êdî hûn kulîlk ne nû bi wê darê me çêkin heydê. Ya Xwedê çavê te kor kir hih. Haydê çavekî ji xwe re bibînim. Çavê teqsiya me dişikê, em diçine fabrîqeyê, fabrîqeyê çavekî teqsiyê lampa wê çêkiriye. Ekrana telefona me dişikê, em diçine xwediyê telefonê yeke yedek parçe derxistiye, em diçin ekrana telefonê. Telefonê cameke lê dixin bi nîv heqekî newlo. De haydê çavê me ez ê ana vî çavî derxim û hûr hûr kim, hûr hûr kim, de ka haydê bila textor eynî çavekî weke vî çavî bila çêkin. Karî çêkin? Nikarî çêkin. Ha wextê ku êdî vî Cibeyrê kurê Mut'im ji pêxember seh kir, Cibeyr got, Hindik mabû ku dilê min bifirê. Yanî ev Mut'im, Cibeyrê kurê Mut'im hê misilman nebûbû, wextê ku ev ayet li pêxember guhdarî kirin, ji pêxember bihîst, ya ku hindik mabû dilê min ji derkevê, wilo qelbê min bifirê. Ev cara yekem bû. Ku îman kete dilê min. Ji ber heybet û ahengsaziya di van ayeta de wextê ku orjînale va ayeta bi erebî hate xwendin, Ka kîjan sûreta? Sûreyê Tûr ayet 35. Ka em derxin. Ha ka vê derxin. Sûreyê Tûr ayet 35. Ka em derxin em erebiya wê em bixwînin. Dengê me jî neyê xweş lê hema me em ê nekî bixwînin. Ayet 35. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون Wî di berdewama ayeta. Evan her du ayeta. Û ji xwe beriya wê ayeta sû çara dibêje çi? Dibê felyatû bi hedîsin mislih. Dibê bila şteganî ke weke şteganiya vê Quranê ka bila însan ne bigihne hev bila çêkin în kanû sadiqîn. Heke bila rast in, di dawa xwe de heke rast in, got bê Muhammed ev kîtab ji ber xwe ve çêkiriya, ev ne kîtaba Xwedê ya, ev ne ştegaliya Rebbil Alemîn a. Ê di naqo wî jî hedîseke ştegalî ke weke ştegaliya Quranê ka naxwe çêkin. Nikarin çêkin. Belê. Bes e. Pirs hene? Belê sêde pirsin hene. Ka pirsin nedî jî hem nemê wa jî girin. Ew bawer doxana wî hevalê ma behsa firra kiribû ya sêde te got çi başiyê jî bikin û tiştê baş jî bikin û ew naşine cinetê de digot kîjan hedîsê de ya de dizan çi kir. Zaf Got kîjanê de rast kê bila kîjan ayeta de rast kê. Ama gelek de belê ayetê Kur'an de hana suretê vel asrî. Suretê vel asr innel insane lefî xusrin. Ama suretê vel asr di dawiya emayê de ama cizwa emayê. Bismillahirrahmanirrahim. Zaf derbas dibe. Ev ayet gelek debara de derbas dibe. Lê Ahmed vî dibêjin. Vel asr. Bismillahirrahmanirrahim. Xwe Teala dibe ez son dixwim bi zaman. Ez bi zaman son dixwim. İnnel insane lefî xusrin. Muhakkak insan hemû di xisar û zerarê de ne. Însan hemû di xisarê de ne. Însan hemû zerarê de ne. Xisirî ne. Yanî roja qiyametê zerar kirine. A di xisarê de ne. Însan hemû di xisarê de ne. Îllellezîne amenû ji xeynî ê ku îman anîbin. Ev yek. Mesela şertê ewil bû ellezîne amenû îman anîbin. Gere îmana wa bi Allah hebe. Îmana wa bi tiştê ku Xwedê kîtaba ku Xwedê şandiye bi Quranê hebe. Îmana wa bi hemû pêxembera hebe. Îmana wa bi hemû kîtaba hebe. Îmana wa baweriya wa bi roja qiyametê hebe. Baweriya wa bi melayketa hebe. Baweriya wa bi cenet û cehnemê hebe. Baweriya wa hebe ku piştî mirinê wê Xwedê dîsa wa sax bike. Yanî îman anîbin bi tiştê ku Xwedê gotî bi hemû tişta îman anîbin ha. Naxwe ewil gerê îman anî. Ê ku îman neanîbê jê tê gotin çi? Tê gotin kafir. Tiştê ku Xwedê gotine hemûan jî qebûl bike yeke tenê bê wela ez qebûl nakim. Dîsa dibê kafir. Îmana wî dîsa qebûl nabe. Gere îman anîbê. Şertê ewil. Ya diduwan we emîlu salîhatî û tiştê qenc kiribin. Emelê salih. Tiştê baş. Tiştê ku Xwedê û Pêxember jê razî ne. Tiştê ku menfîeta wa li dinya û axiretê heye. Mesela ev telefon tiştekî qenc e, emelekî salih e no. Ev ceyran emelekî salih e. Ha ev doşeka ku em ser rûniştine, ha ev balgehê, ha ev zerik, ha ev çaketê ku em dixwe dikine vana tev çi ne? Tiştê qenc in, tiştê baş in. Lê belê heta ku ev tiştê qenc feydê li axiretê bidine xweyiyê xwe, gereke şertê ewil çi be lezîne amenu. Divê ku îmanê bênê. Ku îmanê neyênê, çi qa qencî kiribin jî li axiretê jê re nîne. Û pey re wetewasew bil heqî, şîreta heqiyê lev kiribin, şîreta heqî yanî şîreta îslamê, navekî Quranê el heq e. Şîreta îslamê lev kiribin, wetewasew bi sebrî û wesiyet û şîreta sebrê li hevdu kiribin. Êdî di gelek devera de ana êdî hengî zaf in. Dever ez yekoyeko wa devera hemû anî karim derxim. Mesela ala inna awliya Allahi la khawfun aleyhim. Mesela dibê çi? Velhasıl ayetey halu zafin ha serê suretê Beqerê de jî ayetek heye mezina. Serê suretê Beqerê ayet zafin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la reybe fihi. Xwe Teala dibê ev kitab yanî ev Quran la reybe fihi ti şek û şubhe tê de nînin kî ku ji cem Xuda hatiye. Muhammed ji ber xwe ve ev kitab nenivîsandiye, negotiye. Ji xwe nizanîbû binivîsînê jî. Ji xwe heger Muhammed nivîsandibane Ne ji cem Xwedê hatibane wê gelek nakokî û newekhevî û çelişkî wê tê de hebe. Şek û şubhe nîne ku ev Quran ji cem Xwedê hatiye. Xweda ji Cebraîl re gotiye, Cebraîl jî Muhammed re gotiye. Ev Quran huden lilmutteqîn, rênîşana, hîdayeta, rehber û rêzan. Kîn in? Ew ê ku jî em bawer dikin. Em me cenet û cehennem me nedîtê jî em bawer dikin. Mesela ew ê gere îman bi va hebê. Ve yuqîmûne selate û li mêja xwe dikin û ve mîmma rezeqnahum yunfîqûn û wî rizqê ku me daye wan ji wî rizqî di riya Xwedê de xerc bikin. Yanî sedeqa bidin, zikatê bidin. Û dîsa. Wellezîne yu'mînûne ewê ku îman û baweriyê tênin bîma unzîle îleyke, ya Muhammed bi vê kitaba ku me ji te re nazil kiriye yanî bi Quranê jî bawerî tênin. Wa ma unzîle min qeblîke û wa kitabê beriya te, Tewrat û Încîl û Zebûr û Suhuf, sed suhufê wa pêxembera jî îmanê van jî tênin. Û wa bil axîretî hum yuqînûn û baweriya wan bi axîretê jî bi qiyametê jî heye. Ha dibê evê halo ûlaîke avanê hulo ala huden min rabbîhîm ewê ku baweriya wan bi va tişta heye û baweriya wan bi qiyametê heye û baweriya wan bi vê kîtabê û tiştê beriya kîtabê ê ku hebê ha vanê hulo ala huden min rabbîhîm ewe li ser riyeke rast in ji teref Rabbê xwe ve. Ve ûlaîke humul muflîhûn ha ê xilasbûyî jî ew in. Mana wê çi ye? Ê ku îmana wî nebe, ew ê ne li ser riya rast a û ew ê ne di xilasiyê de ye. Ew ê di zerarê de ye, ew ê di cehenemê de ye, ew ê di xisarê de ye. Sûretekî dî jî hate bîra min, ez wê jî bêjim. Piştî ku vî hevalê me behs kiriye, weke şek û şiba wî heye, gelek însan Min got behsa kafira dikê min got bê kafir naçine cenetê zora wa çi ye? Yaw Rebbê alemê xwediyê wê cenetê gotiye ez kafira nabime cenetê. Ê ma tê bê izna Xwedê tê wî kê ceneta xwe de. Weke niha keyfa min ji filan kes re nayê ez bê bila ne wê mala min. Filan kes neyarê min e keyfa min jê re nayê ez wî nayênime mala xwe. Yekî dî bê na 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 bila were mala te. Yaw tê wî bi zorê ma mal mala te mala min e. Min gotiye heyra filan kes keyfa min jê re nayê. Ez jî jê hadizim. Neyarê min e keyfa min nayê bila ne wê mala min ez deriyê xwe jê re navekim. Were jî ez ê berdimê de. Tu bê na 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 tê wî hewênî. Yaw ez dest wî nahewim tu bê tê hewênî. Na wela zê wî. Yaw tu karê wî bi zorê bikê mala min de. Rebê alemê dibê min ev însan min çê kiriya, min çav û dest û guh min dayê de. Ev qa nîmet min danê de. Muyaniyê dinyayê min qanûnek jê re şiyandiye ez bê biya wê qanûnê bika. Biya qanûna min nake û dîsa jî li vê dinyayê ez tiştekî nîmetê xwe jê kêm nakim ez dîsa nîmetê xwe dimê de biya min jî nake ez li vê dinyayê nîmeta dimê de. Lê wela roja qiyametê ez wî nakim ez ceneta xwe de rehma xwe lê nakim. Evê dî radibê bê na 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 tê rehma xwe lê kê. Yahu tu karê bi zorê tu tu zora Xwedê bê tê bîllah tê wî bikê cenetê de. Xwedê bê ez Xwedê bê Quranê dibêje ez kafira dibê cihê kafiran cehneme ya. Dibê na wela cihê wa jî cenete ya. Ma cenet mala te ye got cenet mala te bê tu keyfa te ji kê re were wî bêxê de. Ê cenet ne mal û milkê te ye. Kes nikare xwe bike cenetê dî çawa hinekî dî yekê cenetê de. Mesela ha vê ayetê jî suretê Beyîna. Ew jî di cizwa Emmayê de suretê Beyîna em ê jî bixwînin. Ka xwana wî avê nakim. Behsa Fillah û Yehûdiya dike, behsa kafira dike. Em serê suret hemû naxwînin. Divê wa ma umîrû îlla liya'budullaha. Emrê van însana nehatiye kirin îlla ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî me emrê însana kiriya ku îbadet ji Allah re bikin û muxlisîne lehu'd-dîn. Dîn jê re xalis û safî bikin. Hunefaa û henîf bin. Yanî Xwedê Teala emr kiriya, emrê Yehûdiya û Filaha û însana hemûa kiriya, gotiye bila îbadet ji Allah tenê re bikin û dînê henîf, dînê henîf kîjan e? Got berê xwe ji dînê batil û pûç wa sîstemê beşerî berê xwe ji wa bizîvirênin û bidina dînê Allah, Îslamê. Ve yuqîmus-selata Û li mêja xwe bikin, we yûtû zekate, zekata xwe bidin, ha we zalîke dînul qeyyîma, ha dînê rast ev a. Naxwe dînê guneh bê hemû xelet in, hemû xwehr in. Innellezîne keferû, muheqeq ewanê ku kafir in, min ehlil kîtabî, ew kafirê xwedî kitêb weke filaha weke yehûdiya. Çima ev vêga wextekî Fillah li ser dînê heq bûn. Heta ku Muhammed nehatî, Quran nehatî, Mislimanê zemanê Hezretî Îsa de ê ku baweriya wan bi Îsa hebû û baweriya wan bi Încîlê hebû û Încîl xira nekiribûn û li pey şopa Încîlê bûn ewana Misliman bûn, a li ser ya rast bûn. Ê wextê ku êdî piştî Îsa re bi Încîlê lêyîstin û hindo hindo xira kirin û bû dewra pêxember Muhammed hat û êdî hê jî gola em dev ji Încîla xwe naqerin û dev ji Îsa naqerin, em baweriyê bi Muhammed nayênin, em baweriyê Quranê nayênin, Xwe Teala dibê avane kafir in. Dibê Innellezîne keferû min ehlil kîtabî, ev xwedî kitêb ê yehûdî fileh û wel muşrikîn û heçîka muşrik, ev ên ku şirîka ji Xwedê re çêdikin, yanî ji xeynî Allah qanûneke dî qebûl dikin, ha vana fî narî cehennem, ev e di agirê cehennemê de ne. Evan kafira, ê ku îmana wan bi Muhammed û bi Quranê nîna, Xwedê ji wan bêje kafir in, evane di agirê cehenemê de ne û xalidîne fîha ebedî ebed wê tê de bimênin. Ulaîke hum şerrul berîyetî, evane pîsê ser wê erdê ne, pîsê mexlûqatan e. Mezê Xwedê Teala ji kafiran re dibêje kafir pîsê însanan e, pîsê ser wê erdê ne, pîsê mexlûqata kafir in. Ya li ser erda Xwedê neyartiyê bi Xwedê re bike jî pîstir heye. Ana di dewletekê de yê pîsê pîs kî ye dewlet kê pîs qebûl dike? Ê ku li ber wê dewletê rabê û neyartiyê bi dewletê re bike û bê ez ê vê dewletê dime erdê dewlet nabêje ên pîsê pîsê ev a. Pîsê me ava me sê. No no. Cezayê giran jî dewlet nadê wî. Ana li kîjan dewletê dinyayê bi te here kîjan dewleta dinyayê. Yek di wê dewletê de li ber dewleta xwe rabê. Bê ez te qebûl nakim. Ez yasayê te û qanûnê te qebûl nakim. Û ez ê her tim bi te re herbê bikim. Ev dewlet yê bi çavê qenciyê li vî însanî mêzênê namêzênê. Wê bêje pîsê însan e ev e no. Û cezayê giran ê kuştinê jî wê bidiyê de no. Çima dewlet yekî ku li ber wa rabe wî dike pîsê xayînê û dibe sûcdar. Wî dike teror no no wî dikine teror. Ê li ser erda Xwedê, erd erda Xwedê, dinya dinyaya Xwedê ye, ê însan jî gava li ber Xwedê rabin, wî qebûl nekin, înkara qanûna wî bikin û qanûna wî qebûl nekin, pêxemberî wî qebûl nekin, roja qiyametê bawer nekin, Xwedê Teala vêya vana pîsê mexlûqan in. Lê dîsa Xwedê Teala li vê dinyayê tiştekî ji wan nake. Dîsa nimeta dê wa, xwarinê dê wa, avê dê wa, taam, baran. No no. Lê innellezîne amenû lê muheqeq wanê ku îman anîna. Bide ewil îman pey re bê we emîlûssalîhatî û emelê salih tiştê qenc jî kiribin. Îman anîbin û tiştê qenc jî kiribin. Ha Xwedê Teala bê ûlaîke vana hum avana xeyrul berîyetî. Avane qencê mexlûqatan a, naxwe qencê însan a, qencê mexlûqat a ê ku baweriya wî bi Rebbul Alemîn hebe. Êdî ne ku baweriya wî bi hebûna wî tenê bi qanûna wî, tiştê ku Xwedê gotiye hemû qebûl bike. Ana kafir jî dibê Xuda heye. Temam, kafir dibê Xuda heye lê dîsa kafir dibê Xwedê erd û azman çêkiriye. Lê qanûna wî qebûl nakin. Quranê qebûl nakin. Hemû pêxembera qebûl nakin. Pêxemberê dawiyê Hezretî Muhemed ji xwe hîç qebûl nakin. Dîsa bûne kafir. Quranê hemîkî qebûl bike lê ayeteke tenê ez qebûl nakim. Heyra hemû ser serê min ser çavê min. Îhtîraza min ji wan e nîna. Lê wela aha vê ayetê ez qebûl nakim. Mesela. Xwedê di vê de gotiye çi wa hazel beledil emîn. Behsa bajarê Mekkê dike. Dibê ev bajarê Mekkê bajarekî emîn e. Ez bê na walla bajarê Mekkê ne bajarekî emîn e. Yaw Xwedê gotiye bajarekî emîn e. Ez bê na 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 ne bajarekî emîn e. Dîsa ez bûme kafir. Mesela hemû pêxemberan qebûl dikim. Quranê hemîkî qebûl dikim lê aha vê vê ayetê tenê ez qebûl nakim. Belê Xwedê bir dibêje çi? Dibê Ellezî elleme bil qelemî. Xwedê Teala bi qelemê însan elmandiye. Ez bê na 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 Xwedê bi qelemê naelmînê. Ha min ji vê dest qebûl nakim. Xwedê gotiye min bi qelemê elmandiye. Ez bê no no ez vê dê qebûl nakim. Dîsa bûme kafir. Ayetê Quranê tu yeke tenê jî înkar bikî weke ku te hemû înkar kirî. Ferq nake. Ava xwe tena dibî û gel bi hezara ayetê wilo hene ca hemû yek û yek em nikarin bênin. Naxwe dibê ê kafir di agirê cehenemê de ne û avana pîsê mexlûqan in. Lê ê ku îman anîbin û emelê salih kiribin avana jî qencê mexlûqan in. Ê ma êdî ji hal û pê de em çi dem bêjin. Belê pirs min hene. Belê Seyda hevalê Bav Erdogan gotiya Seyda Uxta Şêx Seîd qencekî Xwedê Teala ye an no û Şêx Seîd wexta birin ku îdam bikin tavoka ku dinya reş bûa reş nebûa. Güneşin yüzü kapanmış mıydı? Bûr ve sizce doğru? Na, vêga hal wê. Derheqê wî de gelekî behsa me bike. Seydayê Şêx Seîd rehma Xuda lê bê, Xuda jê razî bê. Di riya Îslamê de zaf cîhad û berxwedan û xebat kir. We'dê got nû ev welatê got ji herbê xilas bûyî, dodî dinya alim nav hevdu ketibû herb û piştre çûn layqliq qanûnê beşerî. Ji Fransa, ji Îtalya, ji Îsvîçra qanûnê beşerî, qanûnê wa kafira anîne nav me de û hê jî ev qanûn digerin. Hê jî ev qanûn anayasana, qanûna demokrasiyê, qanûna layîqliqê. Evî Şêx Seîdî li ber wa qanûnê layîqliqê û wan înqîlabê xeyrî îslamî, li ber wana wan înqîlabê li hember îslamê Berxwedan û serhildan kir. Lê belê Talî ew jî şehîd kirin, hate kuştin. Ha got bê wê rojê. Roj hatiye girtin na. Roj û heyv. Ew jî ji ayetê Xwedê, ew jî di ayetê Xwedê ne. Roj jî ayeteke Xwedê ye, heyv jî ayeteke Xweda ye. Aha. Ev roj jî heyv ne ji bo çêbûna yekî têne girtin û ne ji bo mirina yekî têne girtin. Di zemanê ku kurê pêxemberê me Qasim mirî, Qasim û kurekî wî bi welhasil kurê pêxemberê me sê kurê wî hebûn, her sê jî hê bi zarokatî mirin. Ev ê qey Qasim bû. Wextê ku Qasim mirî wê rojê roj xirab bû. Tê cana roj tê girtin, hîv tê girtin. Ez bê ay tutulmasî, güneş tutulmasî wilo tirkî wilo dibêjin deqen hûn fêm bikin. Roj hate girtin, êdî eshabiya ku wela ji bo mirina kurê pêxember Qasim got ji bo mirina wî got roj îro xirab bûye hatiye girtin. Êdî pêxemberê me got na, got ev jî di ayetê Xuda ne. Ne ji bo çêbûna yekî xira dibe û ne ji bo mirina yekî xira dibe. Kengî Xwedê xwest eyarek daniye ji wan re, serê çend salan carekê roj tê girtin, roj û heyv dikevine bi wana hevdu de dinya dikeve navbera wan de êdî tişik lê çêdibe, îda bi alimê astronomiyê vê dirê zanin tê girtin û xilas. Ha wê rojê belkî dinya te dît gelek caran dinya ewr e. Tarî ya, reş ya, firtûnê ya, baran a. Êdî di rojeke wilo de ev îdama wî, şehîdkirina wî qewimî be, dibe ku bûbe.